بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تماشەڤانێ هێژا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ئیرۆ bi me re yê seydayekî me gelkî ezîz seydayê me Mela Ebdurehman em ê xêrhatina wî îro bikin. Seyda tu xêrê hatî? Serçava sersera. Seyda di dersa me îro em dixwazin çend pirsa ji te bikin tu ji me re cewabê bide Xwedê ji te razî be. İnşallah. Pirsa me ewil seyda. Belê. Derdê vê ummetê wek Xweda Azze ve Celle bêje divê we'tasimu bihablillahi cemî'an we la teferreqû. Ev tefrîqa hin derdê ummetê îro em dibînin tefrîqeyî û wehdeta ummetê îro ji feraadê wextê ne. Îca em dixwazin tiştê dikevin neqeba pêşiya vê wehdeta han wetaniyet, teasubî dikevin pêşiya vê wehdeta han de em dixwazin ka çawa ev misilman ji vê merhela han derkevin. Gelo ev teasub çî seyda? Teasub teasub e. Her pîs e. Ancak gava behsa teasubê tê kirin em teasuba qewmî, teasuba wetanî tenê em dizanin. Lakin teasuba mezhebî jî pîs e. Teasuba fikrî jî pîs e. Teasuba hizbî jî pîs e. Yani tevê teasuba pîs. Teasuba ji bo ehlê xwe jî mirov teasub tê pîs e. Ancak teasuba ku ne pîs e, teasuba ji bo heqiyê ye. Ji bo ehlê heqiyê teasub ne pîs e. Gerçekten silahê ji her tiştî mestir en silahê bi quwet û felaket ku pê re tê îro ev teasuba qewmî ku neyarê Müslümana wê ji bo tefrîqa Müslümana kullanmıştır. Ê teasub ev e ya mezmûm yani. Ew e en tu'îne qewmeke ala zulmî. Qewmê te zalim bê, mezlûm bê, heqlî bê, neheq bê, illa ku tu destek dikî. Weke ku Ereba digo unsur axaka zalimen ew mezlûm. Ancak peygamber hadîsa xwe de ev tewîl kir. Unsur axaka zalimen ew mezlûmen. Jê pirsîn ku zalim çawa gava mezlûm em ê destek bikin. Ancak wextê birayê me zalim bê em ê çawa yî destek bikin? Ku men awî zulmê bikin ev desteka we ye. Koka vê yani vê teasuba han ji kur hatiye? Belê koka vê teasubê wextê ku mirov diçê tarîxê ve diçê tarîxa Adem û Hewa û Şeytan. Wextê mirov çê wê tarîxê wextê ku Xweda Teala Adem aleyhisselam ji axê xulqandiye, ji avê xulqandiye. Şeytan aleyhillane beriya Adem jî hebûye. Ancak xulqiyeta wî ji agir bûye. Gava Rabbê İzzetê jê re got ji Adem re here secdê emrên pêk bêne erê rabû got ez ê neşime secdê ji Adem re. Unsurê min madda ku ez jê çêbûme ji madda wî quwettir e. Ez ji agir xulqîme. Agir korkunç e, bi heybet e. Agir bi quwet e. Her tiştî karê mehf dike. Yê wî ji ax û avê. Her du jî madde ne nerm in sehl in. Ez jê bi quwettir im. Ama nizanîbû ku ax ji agir bi menfîettir e. Rabû teessub kir û teessuba wî bire derecekî wisa ku bêdiliya Rabbê İzzetê kir. Ew tobe jî nekir. Tobe jî nekir. Cara paşî Xweda Teala wî ji rehma xwe dûr kir. Ser wê înadê ma. Ser wê înadê ma koka teassubê ji şeytan aleyhillane ye. Ancak wextê ku mirov meyzênê wextê ku Xweda Teala ji Adem û Hewa û şeytan her siyare jî got. وقلنا اهبطوا منها جميعا. Tev herna erdê. Hatna erdê. Hatna erdê hingî mexlûqê ser wê erdê. Yek Adem bû, Hewa bûn, yek jî şeytan bûn. Bûne du qisim. Adem aleyhisselam îbadetê Rabbê xwe kir. Xetayê xwe îtîraf kir. Tövbe kir. Tövbe kir, Xwedê tövbeyê qebûl kir. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Ancak şeytan aleyhi lane yekcar înat kir. Peyvî wara ji Adem aleyhisselam insan zêde bûn. Ancak zamanla qismekî ji va insana ser rêzka Adem aleyhisselam man bûne tabi'ê pêxembera bûne ehlullah ibadurrahman hizbullah wana îbadetê Xweda tenê kir. Û weka va mexluqatê dî welillahi yescudu men fis semawati wal ard. Wa jî ji Xwedê re secde bir weke birayê va mexluqê xwe yê dî. Û îftîxara xwe bi astê xwe nekirin. Ku astê me hemî yek e. Em hemî mexluqê Xwedê ne. Ancak di meziyeta xwe di xwendina ilmê û îbadetî de dizanin. İnne ekremekum indallahi etqakum. Se'ya xwe hemî rijanna ilm û îbadet, ilm û îbadet. Û heta ku ji wa dihat îslah dikirin. Ehlê îslahê bûn, ehlê refahê bûn, ehlê huzûrê bûn. Esrê ku ew etbaê pêxembera ehlullah hakim bûye, esrê we esrê seadetê bû weke esrê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Xwedê Teala inşallah qewetê bide misilmanan inşallah. Rehmet Xwe hevdî bigirin inşallah. Xwedê jê razî be. Belkî şükra te dikin seyda Xwedê ji te razî be. Xwedê jê razî be inşallah. Em şükra wê dikin gel xwişk û birayê hêja. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.